روز باش نوروزا و پیروز نوروزا ملت کرد پیروز به پیروز جتا جی که ابراهیم تا چتشتک جه پیاما او جلان گرت جبو پشاروجا باکوری کردستانی rastî niha untuzan ki millet Kurd jî aslında hükümeta Türkiye jî millet Türk jî li hêviye bû ku ji vê name tiştê gelek mezin derkevin untuzanine di nama Newroza 2013 da gelek tiştên girîng hatibûn gotin zêdetir li wir tikarî bibêjî ki fikrekî liberal İslamî bû. Fakat nama Euro digot ku ji daxuyaniya 28 Şubatê pêştir yani tarafa Tirkat hêviye dabûn ku ji daxuyaniya 28 Şubatê wêdatir tiştê girîng bêne gotin. Yani ew di vê qenetê dabûn ku Abdullah Öcalanî rasterast ji PKK ra Diyarbikirê ku ûn çek dev ji çek berdin dema çek qediyaye bê qayît şert ûn ve mesele çareser bikin. Kek İbrahim tuvaka keseka siyasi u avageri partiya ki Bakurê Kurdistanê jî te çi tiş çavnehêrî dikir ku di peyama Ocalan de hatiba yani li gora te gerek çi tiştek tê de be te bixwe. Yani yek ew bû ku ji bo rebaza xebata PKK divê ku plan programaka Zelal Diyarbikir'a. Gelo yani eğer PKK şerre çektarî ya jî çektar bu yine bi domine wî tiştî raya giştî ra bibêje ya jî PKK eğer divê ku dest ji çektariyê berde ew dev çawa dest ji çektariyê berde raya giştî ya Türk ya jî raya Kurd li benda wî tiştî bû. Yani riya xebata siyasî ya demokratik bi çi awayî PKK bi çi awayî bimeşine ve mesele da li hêviye bû ku Öcalan daxuyaniyekê bide ya jî nêrînê qet. Kek İbrahim biraya te niha de Tirkiye bi giştî û li Bakurê Kurdistanê jî rewş berheve yan jî giraniya Kurdan ew qasa ku wisan çê bike ku PKK dev ji çekan berde? Rastî eger tu lê binêrî PKK biçeva ji bo wê derfet imkana wan tune ez nedûye qenateyên dame ku Abdullah Öcalan damak bibêje ku şerê çekdarî dest çê berdin PKK dest çê berde çünkü PKK bê çek nabe. Netice PKK bi çek ava bûye li ser siyasetê lê PKK ku bi gotina te bi çek ava bûye ew PKK Abdullah Öcalan ava kiriye. Çawa dibe ku Öcalan daxwaza daniya çekê bike û PKK neke? Untikarne carna untizanne ku desthilatdariyê da tecrübe rojilata navîn da aynı partiye da kutata fikre cuda çetibin. Untizanne partiya Baasê ya Suriye'da çend kutata çebun da didit ku xudiye partiye tek diçu xudiye ki nujera çetibu. Herçiqas Abdullah Öcalan wî tiştî bixaza jî lê ji bo PKK desthilatdarê PKK'ye Kandil'e menfaata PKK ya li başûra Kurdistanê ku dixwaze bibe desthilatdar Rojava Kurdistanê dixwaze bibe desthilatdar li Rojhilata Kurdistanê dixwaze bibe desthilatdar heta dikarim bibêjim ku dibêje ku em ê yani li başûra Kurdistanê bile kanton çekînî wê demê çawa dikare dev çek berde ya jî îro bi İranê ve peywendiyê wan heye bi Sûriye re peywendiyê wan hene bi Iraqê bi beşekî Şiya re heye yani konsorsiyum ku li Rojhilata navîn heye PKK bi wan re ye menfaata we dewletana jî dest nadeke ew çek berdin. Ji aliyê din da Bakura Kurdistanê hêviye bû ku serokê PKK Öcalan ji bo pirsa Kurd ki li başûra Kurdistanê niha dewleteka serbixwe Rojavê de ye. Yani ber bi dewletbûyînê tiçe herçiqas êrişa Daişê şerê sêyemîn yê cîhanek ji bo ku ez bi nav dikim pêşiya vî tiştî dixwaze bigire dixwastin ku ji bo Kurda tiştekî bibêje. Gelo li Bakura Kurdistanê ûn hukmî zatiyekê dixwazine
un federalizme tıkazına ya jî un tıkazına ku mesela Kurda yek u yek çava Kurdê desthilatdar bibine ve kaviyan millete Kurd Türk de çava çebibe zimane Kurdî bibe zimane perverdeyi ana Bakura Kurdistan'a millete Bakura Kurdistan'a halkı Kurdci az bavar tıkım hamu başal banda vitişti bunu ve nameda avtışta tüne bu. بله گلک سپاس آواکری حق پری برز ابراهیم گوجلو سپاس بوده کو تو استانبولی بمراوی